welat, li beramberî dijminan, li beramberî siyasetên qirkirinê ku gelê me sînorî wî nehiştin ji Hindî were heta Efrîn, li Şamê, li Helebê heme qad xistin qadê berxwedaniyê. Ji dijmin re gotin na, tê nikaribe îradeya me bişkînê, tê nikaribe rihê biratiya gelan di hundirê me de bişkînê, tê nikaribe destkeftiyên vî gelî yê ku li Başûrê Kurdistanê hatibûn avakirin wê kêf û heyecanê û îradeyê bişkînê. Ev gel bi fedekariya xwe, bi berxwedaniya xwe tu carî serî netewandiye, wê tu carî serî netewînê. Û bersiva wê ev bû ku gelê me bi hişyarî ku karîbû bi gelê Ereb, bi gelê Suryan, bi hemû pêkhateyan re, Ku li beramberî vê siyasetê, li beramberî vê zîhniyetê asta têkoşîna xwe bilind bike û dikarîbûn bi vî rihî bi hevdû re şoreşa azadiyê ya nozdehê tîrmeyê li dar bixe. Ku bi rihê dozdehê adarê me şoreş kir. Bi soz, bi şehîdên xwe re. Bi gelê xwe re me şoreşa nozdehê Tîrmehê li dar xist û me karîbû bi hevdu re bersivekî tund bidin dijminê gelê Kurd, dijminê îradeya gelan û azadiya gelan ku bi hevdu re karibin parastina xwe bikin, karibin sîstema xwe ya demokratîk bidin avakirin ku rêveberiya xweser Bersivek ji hemû siyasetên qirkirinê re, ji hemû siyasetên desthilatdariyê re ku hemû pêkhate bi Kurd û Ereb û Suryan, bi hemû pêkhateyên di Bakur û Rojhilatê Sûrî de sîstema xwe a demokratîk bidin avakirin û ev reh di hemû qadan de Rihê dozdehên Tîrmehê di heme qonaxên Şoreşa Rojava de hazir bû. Li Serêkaniyê hazir bû, li Kobanê hazir bû, li Efrîn hazir bû û li Hesekê hazir bû. Di bin gava gurzê gelan de ku careke dî xwestin îradeya vî gelî têk bibin, ku careke dî xwestin sîstema demokratîk têk bibin, ku careke dî xwestin biratiya gelan têk bibin, lê bersiva wê gelê Hesekê bi rihê dozdehê Tîrmehê, bi rihê nozdehê Adarê, Bi rihê nozdehê Tîrmehê bersiva terorê dan, bersiva dijminan dan, bersiva rejîma Be'es dan ya ku xwestin di êrîşa Hesekê de jî tevlî heviyê bidin avakirin. Rihê nozdehê Tîrmehê her dem di rihê şervanên azadiyê de Hêzên Sûriya Demokratîk, Hêzên Asayîşê her tim ew rih, her tim nûjen bû. Ji bo tolhildana şehîdên dozdehê Adarê berxwedanî û têkoşîn kirin. Ji bo wê îro li Bakur û Rojhilatê Sûrî qadên ku dijmina xwestin bibin cihê şer û nakokiyan. Îro bûye qadên biratiya gelan. Cihê xwestin ku îrade nebe, îro bûne qadên îradeyê û pêşengtiya sîstema demokratîk. Cihê xwestin her tim koletî hebe, ew qad bûne. Qadê îrade û azadî û demokrasiyê. Li ser vî bingehî gelên Bakur û Rojhilatê Sûrî bi hêzên xwe, bi heme rêxistinên xwe, bi rêvebiriya xweser îro berdewam e di tekoşîna şoreşa azadiyê de. Berdewam e di şoreşa azadî û biratiya gelan de heta avakirina Sûriyeke demokratîk ku gelê Kurd bi îradeya xwe, bi mafê xwe destûrî di hundirwê Sûrî de mafê wî were misogerkirin. Her wiha ji bo heme hêzên siyasî ê ku çawa Ji bo dozdehê Adarê çawa gel yekîtiya xwe ava kir bi helwestekî yek li beramberî dijmin, li beramberî faşîzmê, li beramberî şofîniyetê sekinîn. Hêzên siyasî îro di vê rojê de gerek bi erkên xwe bo yekîtiya xwe ava bikin ku bibin bersiv. Ji pîlanê ku li ser îradeya me tê kirin, bibin bersiv ji siyasetên ku di herêmên me yên dagirkirî de li Efrîn, Serê Kaniyê û Girê Spî ku tên meşandin. Ê ku dixwazin nasnameya van herêman biguherînin, sîstem, siyaseta ku hatine demokratîk bidin avakirin. Wane kesê Kurdî îro. Piştgiriya vê siyaseta dewleta Tirk dikin ku çawa Efrîn serê kaniyê dewleta Tirk dixwaze ku vê guhertina demografîk bide avakirin. Gerek siyasetên wa nekevin bin xidmeta dewleta Tirk û faşîzma wê de. Yekîtî îroj her wextî pêwîstir e. Gelek hêzên siyasî vê roja pîroz de xwedî derketin û wefadariya şehîdên dozdehê Adarê de gelek siyasetê xwe ji ber çav re bigirin. Her wiha ji bo rejîma Baas ya ku berdewam e di zîhniyeta desthilatdariyê de ku çawa bû Sebebê têkçûyîna Sûrî ku bûyî sebeba aloziya Sûrî ku dewam dike di sala xwe ya dozdehan de. Ev siyasetê niha berdewamiya wê wê ti çareseriyê neyînê. Aloziya Sûrî kûrtir dike. Gelê Sûrî îde vê siyaseta han ew qebûl dike. Îro gelê Sûrî rêvebiriya xweser Ji bo xwe weke meşrû'ê çareseriyê dibînê. Ji bo wê em wekî Rêveberiya Xweser li Bakur û Rojhilatê Sûrî her tim ji bo diyalogê, her tim ji bo çareserkirina pirsgirêka Sûrî em careke dî amade ne ku em bi hevdû re çareserî bi îrada gelê Sûrî pêk bînin ku em destûrekî demokratîk ji bo Sûrî ava bikin. Her wiha ji bo ku em Sûriyeke demokratîk bidin avakirin, îradeya hemû gelan tê de cîbê, em soza wê didin. Careke dî li ser navê Rêveberiya Xweser ku çawa me bi soza şehîdên dozdehê Adarê re, bi soza şehîdên şoreşê re, Her dem di heme di qadan de, di xebatên xwe de ku em wefedar bin bi şehîdên xwe re, bi gelê xwe re, em soza wê didin. Fi zikra samîne wel eşer li întîfada Taş Adar, întîfada Qamişlo nestezkir şuheda Taş Adar. وجميع شهداء الحرية وننحني إجلالا أمام عظمتهم ونعزي عوائل الشهداء في 12 آذار من 2004 حاول النظام البعثي صاحب. Ebi zihniyye şofîniye. En yuhawwel mubarate kuret el-qedem beyne ferîqey el-cîhadî wel-futuwwe ila meczere bi heqqi ebnai şe'bina ve en yec'el min hazihi el-mubarat ve haza el-qem'e ellezî maresetu el-echize el-emniyye bi heqqi ebnaina bi xelqi fitnetin beyne mukewwinat el-menteqa illa enne şe'bina bi we'yihi illa enne şe'bina bi ezmihi ala el-heyat el-hurre israrihi ala el-eyş el-muşterek beyne cemî el-mukewwinat kanet el-intifada min Dîrîk ila Efrîn fi Heleb we Şam qalu la la liz-zulm la lil-ittihad la liz-zihniyye eş-şofîniyye la li-muhawelat îbadet eş-şe'b el-kurdî ne'em ne'em lil-hurriyeti wel-edale ne'em li-ukhuwet eş-şu'ub ve-istata'u en yuksiru haciz el-xewf emame hazihi es-siyasat elleti maresetha en-nizam el-ba'sî menzu uqud ala iradet eş-şe'b es-sûrî kema ennehum kanu fi cemî es-sahat ve kanet 12 Adar eş-şerare we'r-ruh el-mewcude fi thewret 19 Temmuz ve ila el-yewm ruh 12 Adar mewcude fi cemî es-sahat mewcude fi cemî mun'atafati thewretina fe-bi-ruh 12 Adar kanet mewcude fi Serêkaniyê, kanet mewcude fi Kobanê, kanet mewcude fi Efrîn ve kanet mewcude fi Heseke fi hemlet metraqet eş-şu'ub ellezîne eradu merreten uxra kesre iradet şu'ub şemal ve şerq Sûriye illa enne haza er-ruh vel-muqaweme el-butuliye estata'et en tufşel hazihi el-muamere lizalike nahnu şemal şe'b şemal ve şerq Sûriye el-idare ez-zatiye nahnu mustemirrin fi nidalina ve ala mebadi el-umme ed-demokratiye hatta binai Sûriye ed-demokratiye ve inha haza en-nizam eş-şofînî ve nizam el-istibdadî el-merkezî hatta tehlu el-hurriye vel-edale ve'd-demokratiye fi Sûriye. Nuahidu şe'bena ve nuahidu evail eş-şuhedâ en nu'ada min nidalina hatta tehkîk emalî şuhedâina ve şe'bina hatta binai Sûriye demokratiye te'addudiye la merkeziye la mekâne leha lil-istibdad la mekâne leha lil-ittihad la mekâne leha lit-tefrîka yesûduha el-hurriye ve'd-demokratiye ve ukhuwet eş-şu'ub. Merreten uxra nuhayyîkum cemî'en bi-wuqûfikum bi-muqawemetikum ve nestezkiru şuhedâina ve neqûl âşe şuhedâ âşet intifadet 12 Adar âşet ukhuwet eş-şu'ub âşet intifadet 12 Adar ve şükren lekum. نشكر رفيق طلعت على هذه الكلمة. يا شهيدا أنت حي ما مضى دهر وكان ذكراك الفواح يبقى ما حيينا في دمانا أنت بدر ساطع ما غاب يوم عن سمانا قد بذلت النفس تشرى بالذي بعد الجنان. والآن باسم مجلس عوائل الشهداء في إقليم الجزيرة ندعو الرفيقة جواهر عثمان أم الشهيد هوزان لتقديم كلمة، فلتتفضل مشكورة. Bijî berxwedana Qesadê! Bijî berxwedana Rojava! Êlihê Raperîn Raperîna 12 Adarê bi rihê şehîdên 12 Adarê bi rihê şehîdên berxwedana gurzên gelan bi rihê şehîdên Tevgera Azadiyê em hemû şehîdan bi bîr tînin û bi hurmet bejna xwe li ber wan ditewînin. Her wiha silavên germ ji bo miletê hazir bi taybet malbatên şehîdan. Gelên hêja, gelên berxwedêr, 12 Adarê mîna çirûskeke azadiyê li seranserê Rojavayê Kurdistanê pê ket. Ew çirûska ku ji hundirê gelan derket, ji dilê gel derket. Ew çirûska ku nexwestibû ew desthilatdarî, ew zordarî li ser wan hemû rêbazê şêfonî bi kar bînê. Di vê merhema 12 Adarê de sîstema desthilatdar a faşîst, rejîma dewleta Sûrî xwestibû fitnekê mezin di nav Kurd û Ereba de bike, ser wî esasî ew encamê ku dixwest bigihê negihayê. Ji ber ku îrada gelan bêtir xwe cî girtibû di nav Qamişlo bi taybet de û di hundirê vê melebê de jî hinek faşîst kom kiribûn ta ku îrada gelan têk bibin, rêbazê îmhayê bi kar bînin, lê bi wan re neçû dawî. Ji Dêrikê heta Efrînê, heta Helebê, heta hundirê Şamê gelê Kurd ev nêzîkatî li vê rejîmê, ev pîlanê bo vê rejîmê û hemû rejîmê ku dixwestin îrada gela têk bibin. Di wan deman de heval gelek şîdeta rejîma Sûrî li ser Kurdan bi taybet hebû. Gelek astengî hebûn. Gelek eskerê me li eskeriya Sûrî hatin sûqaskirin. Gelek mamosteyên me binçav dibûn. Gelek siyasetmedarên me binçav dibûn. Hemû jî helwestê wan ango hedefê wan jî ku îrada gel têk bibin her yekî ku serê xwe rake bêje ez xwedî nirx im, ez xwedî çand im, ez xwedî ziman im, ez xwedî seqafet im, dixwest wî nirxî bişkîne û îmhayekê ango îbadakê li ser gelan bînê. Ser wî esasî îrada gela bi ser ket û germahiya dilê gela jî bi ser ket. Û ev delîlekî herî mezin e ku niha em hemû li vê derê bi hevdu re, bi Kurdê xwe, bi Erebê xwe, bi Mesîhiyên xwe em li vê derê çalakî û îhtîfalatê xwe birêve dibin. Ser vî esasî em wekû Rêveberiya Xweser em her war banga me ku em nekevin pîlanên dijmin de. Çi bin çi navî de bê, rejîma Be'es bê, rejîma Erdogan û alîkarê wê bê, çi rejîmên ku dixwazin ferq û cudahiyê bixin nav vî gelî de em ê qebûl nekin. Em ê li dû xwîna şehîdê xwe bin. Hevano, rejîma Sûrî her dixwaze rêyên çareseriyê li me bike. Em jî jê re dibêjin rêya çareseriyê a ku em pê de dimeşin ew a rast e. Ku her kes, her gelekî ku li ser xaka Sûrî jiyan dike, ciyê xwe, seqafeta xwe, çanda xwe li vê derê mumarese bike bi azadî. Em jê re dibêjin rêyê çareseriyê pir in. Rêveberiya Xweser hela yekem e ku em ji bin vê sîstema yek al û yek ziman û yek ol derkevin. Êdî bes e em venagerin dema berî 2011. Em ê pêş ve biçin, tekoşîna me pêş ve diçe. Gelê me nî berxwedêr ketiye wê ferqê de ku em ê bi dû sîstema desthilatdar re nerin heta dawî. Em ê têk neçin. Em ê xwîna şehîdê xwe li erdê nehêlin. Em ê hazir bin ji çi pîlanê ku li ser me tê bikaranîn em ê jê re hazir bin. Rêyê çareseriyê li cem me ne. Li ser masa Qamişlo ye. Çareserî li ser xeta şehîdan e. Xeta şehîdê ku xwîna xwe li vê derê rijandin li hember rejîma Beisî. Ser wî esasî hevalno ji bo ku em dirêjî nekin ber ku şahiyê me û hinek birnamicên me nî dî jî hene, em carek din hemî şehîdên azadiyê bi bîr tînin, bi hermet beşna xwe li hember wan ditewînin û em dibêjin em ê heta dawî du xeta şehîdê xwe de bin, em ê heta dawî rêbazê ku şehîdê me ji bo wî şehîd ketine û xwîna xwe rijandine em ê bernedin û em ê bêjin ji her alîgirê ku faşîst bê, heger dîktator bê, heger desthilatdar bê, em ê bêjin îrada gela ew esas e. Yekîtiya gelan ew esas e. Dîsa dibêjim şehîd namirin, şehîd namirin û ji vir heta Îmraliyê silav ji Rêberê gelan re, Rêber Apo xwediyê doza netewa demokratîk û seheta te bide xweş. Gelek spas ji bo axaftina Meclisa Malbatên Şehîda. Heval kam ji bo xwedî derketina vê rojê em hinek sloganên germ bi heyecana gelên Qamişlo ya ku li dijî pîlan û pîlangeriyên dewleta rejîma faşîst ku di vê rojê de xwest va gelan Qir bike, lê bide, li gor xwe bimeşîne. Bêjî biratiya gelan. Deng nayê. Qamişlo! Bêjî berxwedana Rojava. Dengê gotê tenê dengê jin e. Jina azad, jina bedew, jina tekoşer, jina ku li ber xwe dide. Ancax em veya bi jina azad bi ser kevin. Heyanî di rojên wiha de deng û rengê jinê li pêş e. Bijî berxwedana Rojava! Bijî berxwedana Qesedê! Bijî Rêber Apo! Bijî Yekîtiya Gelan! Hevalên ku sehên heval sehêvana kin ji bo em bi dest artê xwe yî taekwondo bikin niha jî dibistana piringên taekwondo a bajarê Hesekê ya navdewletî em dawet dikin bila kerem kin. Hevalê zîn hevalê sehê vala kin heval mel'ebê vala kin em hêvî ne tenê ew tîma taekwondo bimînê heval hevalên ku karê wan nebî.